Niha jî berê xwe dime cem mamê zarokê Windayî birêz Ziyad Gero, mamê zarokê Windayî yê bi navê Sîwar Cemîl Gero. Mamoste Ziyad dembaş beriya hemû tiştekê kir tê ronahiyê bixê ser çawaniya revandina biraziyê xwe de çîroka wî bi çi rengî yanî di çi rewşekê de ji mal derket, ji ber çi ji mal derket û heta niha venegerhaye. Êvar baş mamoste. Êvar baş, kerem ke. Ez bi te re li Heleb Şêx Meqsûd ez ew dikim. Layê birê min dema sibê çû şoxlê xwe. Belê. Çû werşê werşa durînê, çû eresaz bi şoxlê, çû werşê sekir werşe girtiye. Vegeriya mal. Vegeriya mal nanê xwe sibê taşta sibê xwar. Piştî wê şûnda bi diya xwe re got ku ez tê vegerim herim cem xwişka xwe. Baş e mamoste Ziyad bes deqe kir vê dê. Mala kurik li ku derê li bajarê Stenbolê û mala xwişka wî li ku derê yanî çiqasî dûrî hev in? Ê bi xwedî mala mala wana li mala kurek li Bayram Depe. Belê. Bayram Depe. Stenbolê li Bayram Depe. Belê. Ê bi xwedî mabîna mala xwişka waye kurik û wana va ez namoste yani em malûmatê min rind ser wê tune ne yani teqrîben şuxlê deha deqa ji hev va dûr e. Belê kerem ka. Kerem ka. Kurik xwest derkeve herê mala xwişka xwe pişt re. Heva piştî çû zane elesas ji diya gendê ye çûye mala xwişka xwe. Wextek şev wextek bî teqrîben dûrek saet sê bi rû bî. Diya gênde telefon kir, telefon ew kir, keşka xwe kir. Go go siwar li wir e, go siwar newetî bira. Go siwar elesa ji mal derketî û hatî cem we, go newetî cem me, go negiştî cem me. Belê. Piştî piştî wê şûnda rabî hevna timin lê îva gêndiman, fikinî fikinî heta saet dew di diya rabî derketin şari'ê pirs kirin, derkirin, xelk pirs kirin. Kesî ku me diyê tune. Baş e kak Ziyad li wê derê ew em bêjin esayîş şorteyên wa devere yanî we muracaa we kir bavê wî dayika wî muracaa kirine çi ji wan re gotin kamîreyên çavdêriyê li wê deverê tiştek ji wan re nehatiye gotin ti zanyarî ser nehatine? Çima li wira çûn mexfera polîsa li wira debit jê re çêkirin debta wî çêkirin Got em ê xeberê bi we din. Hir û sê çar roj in ne xeber danê gendiya ne tiştik. Tiştik pê ew nekirin. Mesela. Baş e kak Ziyad yanî ke roja pêşeme ve winda bû heta weke îro kurek bi xwe peywendî bi we re nekiriye? Na. Na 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 ne telefon ne tiştik. Tiştek tune ye. Me em xeberek tune ye ino em bibîsin ino heval ku derê. Bes dizanê birê gende çûbî metaemakî ku roja pêncşemê ku hat li vira xwarin xar û ku me nediya nediya kidaş bî. Hunda bî ne dizanê. Çawa mamoste roja pêşemê çawa birayê wî çawa di serdana metaemê kiriye dengê te ne zelal bû çîrok nexuya bû di vir de. Roja pêncşemê nefs wê rojê roja gotiye ke herim mala xwişkê xwe dema şîva hat li wira tû metamakê nan xwar û derketî. Ê rabî birê wî çûyê pirs kirî wê metama pirs kirî gotî birê min vir da newet gotî wella hatî vira nan xwar û derket çû em nizanin ku da çûye û piştî wê winda ye. Baş kak Ziyad banga we ez dixwazim te banga xelkî dikir çi dibêjî ew kesê ku dengê te dikin rêyeke ku peywendiyê bo re bikin her kesek zanyariyê ser bizan bê peywendiyê bi çi bikin. Bi Xwedê namûs em dixwazin ino hevkurka vegerê were malê xwe cem diya xwe cem bavê xwe û em ji hikûmetê Tirkiye dixwazin ino li vî kurkî bigerin ino vî kurkî bi cih bikin vegerin cem Bavê gêndi, diya gêndi ino mila mebsût bin, derbin ino niha pir reht dibin îştaxeliya gêndi de. Baş e, gelek spas ji bo kek Ziyad Gero, mamê zarokê winda yê bi navê Siwar Cemîl Gero.